Ez destpêkê êrişên ku li ser rojnamevanan tê pêkanîn ez şermezar dikim. Êrişên ku tê meşandin di kesata rojnamevanan de li ser tevahî gelê Kurd ê azadîxwaz tê meşandin. Êrişên ku li Kurdistanê tê meşandin ji bo bêdengkirina nasnameya gelê Kurd e, ji bo nasnameya jin e, ji bo nasnameya em bêjin ragihandina azad e. Ev êrişên ku tê kirin jî ji bo ku gelê Kurd we bêje nasnameya xwe nas neke, ji bo em bêje kesayeta xwe nas neke, ji bo ku yanî di bike yanî di bin kontrota dewletên dagirker yên ku weke Tirkiye de bê hiştin, ev êriş tên meşandin. Kurdistan ji aliyê Serhed û Binerd ve dewlemendiyekî ya xwe ya bê hempa heye. Ji bo ku em bêjin bi sînorên xwe berfireh bikin, ji bo ku em bêjin destkeftiyên ku di destê civakên derdor de em bêjin wek civaka Kurd yanî tê destê we de heyî ji destê we bigire, bi her awayî êrişên topyekûn dane destpêkirin. Êrişên ku li ser Kurdistanê tên pêkanîn bi hevkariya dewletên NATOyê tên pêkanîn. Helbet wê bêjin niha halê hazir li pêş perdê dewleta Tirkiye tê tê dîtin ama li pişt perdê jî dewletên ku hevkariya wê dike dewletên NATOyê ne. Li kêleka vê bêdengiya hevkarê wan em bêjin wek PDK jî heye. Êrişên ku li ser gelê Kurd û li Kurdistanê tê meşandin li her çar aliyê Kurdistanê bê ferq û cudahî tê meşandin. Ev bê ferq û cudahiya he jî dide diyarkirin ku Kurdek li ku derê be, Kurdekî ku bêje ez Kurd im û ez azadîxwaz im, ez mafê xwe dixwazim, ez xwebûna xwe dixwazim, ew Kurd li wê derê dibe hedef. Li kîjan alî be, li ku derê be, li derveyê welat jî be dibe hedefa êrişên dewleta Tirk di ji aliyê sîxurên dewleta Tirk ve tên hedefgirtin. Cihê ku dewleta Tirk bi xwe ji wek fîzîkî lê serwext em bijî desthilatdar em bijî Bakurê Kurdistanê li wê derê jî pêlek ya binçavkirinê û em bijin bêdengkirina gelê Kurd ya ku di aliyê em bijin pêşengên civakê de tên meşandin. Yanî êrişên li ser rojnamevanan mirov nikare piştguh bike. Ji ber ku li Bakurê Kurdistanê li ruxmê hemû zext û zehmetiya li ruxmê hemû şert û mercên herî giran jî çapemeniya azad, xebatkarên çapemeniyê kar û xebatên xwe bi awayê herî serkeftî didin meşandin. Helbet ev jî ji bo hêza desthilatdar, ji bo dewleta Tirk e dibe weke astengiyeke ji ber ku rastiyên wê yên ku naxwaze derbikeve pêş dertexîne pêş. Ji bo dengê gelê Kurd, ji bo guh û çav û dest û piyê gelê Kurd em bijî wek ragihandin tê nîşandan bên girtin û bêdeng bihêlin. Hemû aliya de êrişên bê navber û bê sînor tên meşandin. Li vî alî de dema mirov di vê alî de ji behs bike helbet Başûrê Kurdistanê ji vê alî ne cuda ye. Aliyê Başûrê Kurdistanê jî bi bêdengiya gelê herêmê her wiha bi hevkariya hikûmeta herêmê û em bijin hêzên ku li Başûrê Kurdistanê hene bi bêdengiya xwe bi, bi hevkariya xwe ya bi fîzîkî bi, bi her alî de yanî dide diyarkirin ku hevkariya dewleta Tirk dike ku hêzên Kurd yê ku mesela em bêjin aliyê xwe yê Kurdbûyînê dide pêş ku xwebûna xwe yanî di xwebûna xwe de israr dike ku naxwaze yanî ji aliyê hêzekî din yê dijber ve were rêvebirin dibe hedefa wan. Di êrişa herî dawî de ji em bijê 23 Tebaxê de ku ji aliyê ji aliyê balafirên bê mirov yên dewleta Tirk ve çapemeniya azad hat hedefgirtin ku di encamê de du hevpîşeyên me gihiştin şehadetê û şeş hevpîşeyên me jî birîndar bûn. Wek tê zanîn em bijin dewleta Tirkiye bi serê xwe tenê nikare yanî gelê Kurd yan jî Kurdistanê dagir bike û Kurdan tune bike. Ji ber wê jî pêwîstî dît pêwîstî bi hevkarî hevkariya dibîne. Ew hevkar jî li Başûrê Kurdistanê mala Barzan e. Ji bo ku gelê Kurd bide bêdengkirin, bide tirsandin û. Yanî nehêle tiştekî bi navê Kurd û Kurdistan bimîne. Hêzekî wek ya Mala Barzan, partiyekî em ji wek malbatek ya Mala Barzan ku xwe li Başûrê Kurdistanê weke desthilat, weke ser serdest dibîne, pêwîstî bi wan dîtiye ku bi vê re bibe hevkar û êrîşên da ku bikaribe êrîşên li Başûrê Kurdistanê bi awayekî serkeftî û li gorî daxwaza xwe bi cih bînin. Ev jî helbet wê bêje ji wan re wekî xeyalekê were ji ber ku li Kurdistanê taybet li Başûrê Kurdistanê tiştekî wisa ku ew bi rehetî bigire dest nîne. Yê ku mesela yê ku vê xeyalê di qirka we de bihêle yê ku vê daxwazê di nîvço de bihêle helbet pêşengên gelê Kurd in, pêşengên çapemeniya azad in. Em bêjin taybet jinên çapemeniya azad de kar û xebatê didin meşandin helbet ew ê nehêlin ku desthilatdarên weke dewleta Tirk wê bi awayekî rehet daxwazê xwe li Başûrê Kurdistanê pêk bîne û dagirkeriya ku li Başûrê Kurdistanê tê meşandin jî helbet ev jî bi hevkariya Mala Barzan û hêzên ku li hemberî wê xwe bêdeng dike tê meşandin. Heta heta yek kurdek mabe, heta yek jinekî rêxistinkirî mabe, heta yek ciwanekî kurd mabe wê nehêle ku dewletên desthilatdar, wê nehêle ku hêzên hevkarên desthilatdaran li Kurdistanê û li cihê ku em bêjin kurdek lê hebe hem bêmafiyê lê bike hem jî ew bêje ji Kurdbûyîna wan bide dûrxistin. Ev tenê ne wê ne ji bo gelê Kurd tenê be, ji bo giştî mirovahiyê jî ev tişt derbasdar e. Dewleta Tirk ji bo ku êrişên xwe yên li Başûrê Kurdistanê bide nixumandin, hemû êrişên heyî yên ku li Başûrê Kurdistanê tê meşandin, bi hedefgirtina çapemeniya azad re dixwaze vê yekê pêk bîne lê bila ne li wê hîviyê be ku Ev daxwaza we bi cih were. Ji bo vê jî em em ê heta dawiyê li ser şopa heqîqetê bin. Em ê heta dawiyê rastiya heyî hem li Kurdistanê hem li ji derveyî Kurdistanê em ê bişopînin û bidîn raya giştî. Ji bo vê jî em em dubare dibêjin êrîşên ku li ser çapemeniya azad li ser xebatkarên çapemeniya azad di kesayeta we de li ser gelê Kurd tê meşandin em şermezar dikin Û em em ê heta dawiyê li ser şopa hev hempîşeyê xwe bin û em ê van êrişan û rastiyên ku li Kurdistan û dervê Kurdistanê tê meşandin em ê bi raya giştî re bidin parvekirin. Ez destpêkê di şexsê Gulîstan Tara û Hero Bahadîn de hemû şehîdên çapemeniya azad bi bîr tînim. Dewleta Tirk a dagirker ji bo serweriya xwe biparêze bi salan in polîtîkaya qirkirina gelê Kurd dimeşîne. Li ku derê Kurd lê hebin bêyî ku bêje jin, ciwan, zarok bi awayekî hovane êrîş dike. Dixwaze bi tunekirina gelê Kurd desthilatdariya xwe biparêze. Bi taybet di demên dawî de bi hevkariya pdk û bêdengiya hikûmeta Iraqê êrîşên xwe yên li ser Başûrê Kurdistanê zêde kiriye û li hemberî berxwedana gerîla têk diçe. Ji bo nixumandina ev têkçûn û dagirkeriya xwe êrîşî ragihandina azad dike. Bi êrîşên li ser rojnamevanan hewl didin sûcên şer ên li herêmê tên kirin veşêrin. Lewma dixwazin dengê her kesê ku pêşengtî ji heqîqetê re dikin bibirin. Û ev yek jî bi hevkariya pdk tê kirin. Ev ji xwe ev ne êrîşa ewil e ku bi hevkariya pdk û bêdengiya hikûmeta Iraqê tê kirin. Divê em weke rojnamevanên jin vê yekê baş bibînin û hewl didin bi xebatên xwe rê li ber êrîşên nû bigirin. Qetilkirina rojnamevanên jin nîşan me dide ku rola jinan çiqasî bi bandor e û di dilê dewletê de bûye sedema tirsê. Divê dewleta Tirk a faşîst bizanibe ku bi van êrîşan nikare çavê rojnamevanan bitirsîne. Berwa jî em bi van êrîşan bihêztir dibin û dikevin ferqa hêza xwe de. Yanî bi giştî em dikarin bêjin bi vê êrîşê bi ser neketin û ew ê bi ser jî nekevin. Ji ber ku bi dehan rojnamevanên jin ên weke Gulistan û Heroyan wê bibin dengê heqîqetê.